Ciwanê Kurd Alî Çeven nîvê şevê hat desteserkirin. Ya ben Türk değilim. Biz ayrı bir ulusuz. Biz kimsenin alt kimliği değiliz. Di röportajekî Kolanê de gotibû, ez ne Tirkim, em netewekî cuda ne, em ne dibinin nasnameya kesî ne. Gelo gotinên Alî Çevenên di vîdyoya vîral de dibe suç. Ne di biryarên dadgeha mafên mirovan a Ewropayê û ne jî di biryarên dadgeha Destûra Bingehîn de tenê derbirîn û îfadeyên ramanê ku teror û şîddetê teşwîq nakin wek suç nayên hesibandin. Alî Çeven derbarê mijarên di rojevê de tenê nêrînên xwe anî ziman. Wî di vîdyoyê de bi tu awayê teşwîqa tundî û terorê nekiriye. Alî Çeven piştî ku li ser medya civakî hate hedefgirtin bi awayekî keyfî nîvê şevê hat desteserkirin û ev pêvajoya desteserkirinê li dijî huquqê ye. Li gorî we peyama binçavkirina Alî Çeven çi ye? Şkerema xwe di şiroveyan de binivîsin.